Qesedê hene, ên Rêveberiya Xweser hene, ê Meclisa Sûriyeyê Demokratîk hene. Ewana ê çavkaniyên fermî yên derbarê helwestê me ji bo diyaloga bi Şamê re heta bi hêzên dîtir re. Niha me negotine yanî yala em xwe rakin em tevlî artêşê bin yan jî em tevlî artêşê nebin. Me tiştek wisa destnîşan nekir. Me gotine em ji bo diyalogê amade ne. Yanî ji bo nîqaşê van mijara em amade ne. Yanî mijarên leşkerî jî em amade ne ji bo nîqaşê. Mijarên ê girêdayî rêveberiyê jî amade ne û ev mafekî me ye. Çawa niha ew dibêjin mafê min heye ez xwe li Hesekê bi cî bikim yan jî li Qamişlo em jî mafê me heye em xwe li Şamê bi cî bikin. Yanî gerek nerîna me li Şamê hebe wek siyasetên berî ê 70 sal ku me jiyan kir. Ne tenê gelê Kurd e, gelê Kurd e, gelê Ereb e. Yani li Ereb li vê derê her kes dizane rewşa wan çi bû di nav destê Partiya Be'sê. Yani erkekî biçûk jî di nava dewletê de nedida wan. Ji bo nûna hebûna xwe di nava Qesedê dibînin. Gelê Xiristiyanê ku di nav ber qirkirinê de yanî her kes bi navê qirkirina wan dişixulin û kar dikin. Me berê hîn 2011 de me gotibû gelek pirsgirêkên Sûrî em bi hev re çareser bikin. Ne wisa yanî em yekî tune bikin û ê din bimînin. Li vê derê kes nikare keskê tune bike, kes kesekî înkar bike nîne. Û vê siyasetê jî li bin ketiye. Tevlîbûna Qesedê di nava artêşê tiştekî en baş e. Ji bo Qesedê jî baş e. Yanî em di Sûrî de xwe bi cî dikin esas. Tiştê ku ew esas Tirka ji adiz dike ew e vana çawa gotin em amade ne. Em amade ne yanî. Bes bi şeklê ku em gerek li ser wê nîqaş bikin. Hezkirina gel ji bo Qesedê daha mezintir bûye. Mesela belê rejîma Be'es nedihişt gelê Şamê ji me hez bike. Nedihişt gelê Himsê ji me hez bike. Nedihişt heta gelê Dêra Zorê ji me hez bike. Lê niha hemû kes navê me dibêjin. Hemû kes li benda helwestê me ye. Gotinek biçûk jî heger ji Qesedê de derdikeve dibe rojava cîhanê. Çima her kes hêvî û.